Ji ekranên Nûçe TV dem baş temaşavanên hêja bi bûyerên nû ê ku ketine rojevê bernameya me nîvroya aktuel dest pê dike. Belê bûyerên me yên destpêkê li Tirkiyeyê ji ber ku ji doh ve êrişeke çekdarî li Mêrsîna Tirkiye pêk hat, Metin o ê ku bi navê ku ev êriş pêk aniye navçeya Çamlıyayla o Tarsus ên Mêrsînê bi çekê êriş pêk anî o 6 kesên ku hevjîna wî ya berê jî nav de bû vana kuştine û 8 kesên din jî birîndar kirin. Piştî êrişê ji bo girtina gumanbarê ku ji ciyê bûyerê reviya polîsan operasyonek dest pê kir. Gumanbarê ku piştî wê vehşetê ku kir û reviya lê di malekê de hatiye dorpêşkirin, pişra jî wî kesî xwe kuştiye. Walîtiya Mêrsînê diyar kir ku hatiye tespîtkirin ku gumanbar ji ber bikaranîna maddeyên heşbir gelek caran hatiye naxweşxaneyan û teşhîsên wî yên psîkiyatrîk ên curbecur jî hene. Li Tirkiye divan demê dawî de di nava civaka Tirkiyeyê hevdû kuştin her du çê zêdetir dibe. Bu yara dawî jî doh li Tarsusê navçeya Mêrsînê qewimî. Kesê bi navê Metin Ö yê 37 salî salek berê ku dikana goştfreş û xaringiyê ya li taxa Kadelliya navçeya Tarsusê de dixebitî, bi damançeyê êrişî xebatkar Ahmet Ercan ê 18 salî û xwediyê cihêkar Sabri Pan ê 30 salî kir wew kuştin. Piştî êrişa li ser xwaringehê Metin Ö gule li kesên dewra xwe reşand û dûre jî suwarî otomobîla xwe bû. Gumanbar ku bi otomobîleke spî ji cihê bûyerê reviya li benzînxaneyekê li taxa Yenîköyê ajokarê kamyonê Gokay Sefiloğlu yê 5 salî kuşt. Di dema revê de gumanbar li taxa Darıpınarya navçeya Çamlıyayla bi çekê li hevjîna xwe ya berê Arzu Özden dema ku li ew li kêleka rê dimeşiya da û ew jî kuşt. Li taxa Yenîköyê Abdullah Koca jî bi avêtina motosikleta wî nav xendeka kêleka rê re ev kuşt. Gujerê ku reviya şiwanekî ciwanê bi navê Yusuf Oktay li taxa Karakutükê kuşt. Di êrişê de gumanbar her wiha li ser rê 8 kesan birîndar kir. Birîndar ve ambulansê ji bo dermankirinê rakirin naxweşxaneya dewletê ya Tarsusê û naxweşxaneyên din ên derdorê. Piştî wehşetê ku bû sedema kuştina 6 kesan û birîndarbûna 8 kesan gelek tîmên jandarmayan ji bo girtina êrişkar sevkê herêmê hatin kirin. Operasyona girtina vî kesî ku tê texmînkirin reviyaya nav daristanê heta sibihê berdewam kir. Di dema lêgerînê de tîmên jandarmayan tespît kirin ku jer li malekê li devera Çokakê li gundewarê taxa Karakutükê ye. Di dema operasyonê de vî kesî bi çeka xwe ku hilgirt bû xwe kuşt. Walîtiya Mêrsînê derbarê êrişên ku bûn sedema mirina 6 kesan û birîndarbûna 8 kesên din de daxuyaniyek da got. Hatiye tespît kirin ku gumanbar gelek caran ji ber bikaranîna maddeyên hişbir hatiye naxweşxaneyan û teşhîsên wî yên psîkiyatrîk ên curbecur hene. Lêpirsîn li ser bûyerê ji aliyê yekîneyên meyên Ewlehiyê ve bi baldarî berdewam dikin û pêvajiyên dedwerî û îdarî didomin. Walîtiyê di daxuyaniya xwe de diyar kir ku 2 saat 13:05 duyan de agahî wergirtine ku li taxa Kadelliya navçeya Tarsusê êrişeke çekdarî çêbûye. Di daxuyanê de hate gotin ku piştî agahdariyê tîmên tenduristiyê û yên Ewlehiyê ji bo cihê bûyerê hatine şandin û ev agahî hatin dayîn. Di encama van bûyeran de 6 welatiyên me jiyana xwe ji dest dane û 8 jî birîndar bûne. Welatiyên birîndar niha navendên tenduristiyên têkîldar têne dermankirin. Lijneya bilind a radyo televizyonê Rûtük ragihan ku derbarê êrişa çekdarî li navçeya Tarsusê Mêrsînê de qedexeya weşanê hatiye îlan kirin. Belê bûyerên bi vî rengî ev demek dirêje li Tirkiye her di rojev de ne divan demên dawî de bi taybet li navçeya Rihaya Sîwerekê jî êriş li ser dibistanekî hatibû gelek kesan jiyana xwe ji dest dabû ji xwendekarên dibistanê. Di heman demê de li Maraşê jî ayên bûyer bi vî şêwaziyê rûdabûn. Xwendekarekî Emir Biçûk êrişekî dibistanekê kiribû li wir jî bi şêwazê ku qatliam pêk hat bi vî rengî gelek xwendekar jiyana xwe ji destan. Niha jî bûyerekî bi vî rengî kesekî derketiye li Mêrsînê hinek navçeyê li kolanan hin kesa dide ber xwe û dikuje. Vê bûyerê me xwast yekser ji qadê bi taybet li wê derê li Mêrsînê ê ku li vê derê bi van meseleyên civakî re jî alaqadarin di nav civakê de ne. Bedriye Kuş hevseroka bajarê Mêrsînê a Dem Partiyê bi me re be hûn bi xêr hatin bernameya me we me neşkand qebûl kirin gelekî spas. Spas baş gelek spas.
از یک سر دخوازم جواب بپرسم براستی جی اب ویر جدو ود روجوا ترکیه دیه لیدی ساجی وکی هر بیران کدام بیرین بیرنگی د قومن جبو کو هین زیتر آلیوی کو اب ویر چوا د قوم سدمی وین چن جبو چ درکتی پیش قد خیا راگاندنه هر سرته اعلان کرن بیرنگی روشکی بو ساجی هی لیدی ساجی هنک آگاهین کو ما هول دابو کوم کرو ما به تماشاوانی خوره خواست به نوچه کی بده فهم کرن لی آگاهین داوی امجواجی بگرن و پرسامجی اف دمکه بیاریم بیرنگی ل ترکیه دروجه دمنه سدم وان بیارون چوا دگرن دست به تایبت ل باجارن و اف بیار پیکاتیه بلاجی دلاتکم و براستی ایرودرونه دودا geleki xemginin geleki jî bihersin ev qetliyama hani ne yekemine pir cara ev qetliyama hani gelek bajara li Kurdistanê û li metropola gelekî ve qetliyama hani hatiye çêkirine rastî ji bo vî qetliyaman jî em jin pir cara me dafanî darê me çalakî jî kiriye em bêjin ev qetliyama hani ne tane bir seri hatiye çekirne ev gredayı sistemi jî birasî çünkü em bêjin ev sistemi cezayı bêcezakirina hukukî kul çê dibe ji bona wê jî birasî me jî îro çalakiyek me hebû şayeke me hebû ji bo panzê gulanê roja zimanê zikmakî roja zimanê kurdî roja zimanê dayîkî îro şayeke me hebû Hevserok me geçti biraz keskin bayındır jî meştare ve şahiya me bibûya do da ew qetiyama hani ku hate çêkirin ji bo havî jî me îro şahiya ew qiz paşva qiz betal kir me îro ji bo havî jî rastî do da işte bêjin qetiyamekî li Tarsusê navçeya Tarsusê hatiye çekirin ev insanı wej ani zaman bere saleki hevjina hevdu berdan bujha do çuye hevjina hatiye kuştine ev berdan hat kuşte caytin ama bisere ha çuye ama ki rastî hatiye ev insan kuştine şeş hebe insanı me geleme jiyana hal destaya heş kesi birindar biye Serem ser nave demi ser nave jina bejine ev insan geleme ko kesi ko jiyana xaltestane em malbata wan ra sersaxî dixwazin gel serê malbatê saxbe jana wan em par vedikin dîsa ew heş kesê ku birîndar biye jî em malbatê re dibêjin derbasî be înşallah rojek pêş ew jî bijine ser jiya ew xa yani em bêjin ew va perskireke hane ku hemû Kurdistanê û metropola çê dibe tenê ev nîne mesela bêjin maddeyê ku hişbir uyuşturucu yine em bêjin dîsa yekemîn ku ew dikin tenê ew mesela Mereşê jî mesela ew qetliyamekî li Mereşê jî ve anî ziman ji xwe li Sivereke jî ew qetliyamê hani hat çekirin dibistana da gelek insan jiyana xwe desta ev tamamen girêdayî em bêjin sistemê cezayê polîtikayê nayê destpêkirin ji bona wî jî em bêjin bi hev re girêdayî ew sistem em bêjin gav ji bona eva hukukê ew insanê ku maddeyê hişbir em bêjin dişolînin êdin jî ku çekdar yekemîn biz çeka derdkevin insana dikujin her roj em bêjin ji bajarekî jinek tên kuştinê her roj ji bajarekî zarokekî tên tecavüz kirin istismar tê kirin civak di nava xwe de bûne dijminê hev em bêjin ev temamê girêdayî em bêjin sistemiye hatta var sistem em bêjin nehati gurandirê işte İstanbul Sözleşmesi em bêjin nekeve bêjin rojevê da nekevin ew sistemê da ew qetlemê hanê hî jî em bêjin berdevam bike ji bona hî jî em va qetliyama han jî em bêjin nalet dikin
daxwaziya me ev ku ev sistem ji bo nava em bêjin hukukî madde yasayê nû derkeve dîsa em bêjin İstanbul Sözleşme İstanbulê jî têkeve rojavê hukukî ewa hukukî da daxwaziya me ev e bi rastî yanî em hinekî gelekî bi hêrsin jî bi xemgînin jî yani em bêjin gotina dawiyê ew ê dî yani gerek ji bo nava qatiyama hani ne tenê em bêjin jin tevahî civakê biravin ser piya ji bo nava qatiyamê hani ji bo qarşî sistemê ji bo kovak sistem pirsgirêkê hani li holê rake qanûnên nû derxe ji bo navê gerek hemû civak ser piya bin serbiya em bêjin konkujiyayî û qatiyamê hani. Belê ez dixwazim vê jî ji we pirs bikim yani ev ne bûyera yekeme ku pêk tê ji ber ku me beriya niha jî behsa wan kir bûyerên berê de jî bi heman şêwaz heman nêzî hev tişt hene kesek wê raja çekekê bigire û dest û lingê xwe bihejîne û bi rihetî biçe bikeve hinek ciya û kesên ku mahsûmin ti ew ê wan ti sûcê wanîne bide berxwe mafê jiyana wan ji dest wan bigire bi vî rengî rewşên wisa pêk tên niha ji bûyerên wisa encamên esasî nehatine derxistin ku ev bûyer ser hev pêk tên û valatî hene divî milî de rewşên wisa diqewmin ji bo wê jî xuyaya ku ewlehiya mirovan di xeteriyê de û ji bo van çi dibêjin ji ber ku rewşên wisa di du xuyakirin ku polîtîkayên ku tên pêşxistin tam pêşî li van nagire. Rast yani em bêjin divê nava civakê de di nava vê sistemê da em bêjin jin em bêjin ew da nîne güvenê da nîne dîsa zarok civan xwendekar çünkü politikayê ev sistemê di nava civakê da em bêjin parêzandina jina tune parêzandina civakê tune em bêjin zarokê ku dibistana da dixwînin em bêjin parêzandina wan tune nava civakê de ew hatiye ewkirinê civak hemû li qarşî hev ew ewa sistemê em bêjin nêrînê ewa sistem daxwaziya sistemê ama civaka me jî gerek ji bo navê qirêjiya sistemê jî gerek em li hev xwedî derkevin ji bo ku va sistema hani nava ew qirêjiya hani nava civakê da derkeve ji bo navê jî gerek hemû gel civak rabin ser piya bi rastî hêrsa xwe tepkiya xwe bidin. Belê bûyerên bi vî rengî taybet yek jî yani a ku dol bajarê Mêrsînê çûyî beriya niha ev demek dirêj ku bi taybet hêzên ewlekariyê ên Mêrsînê wek emniyeta Mêrsînê pir tevlehevî di wê mijarê de derketibûn pêş dosyayên ku di derheqê wan de jî meseleyên dizî meseleyên ku pir tiştên ku randxurî pêş dikeve di van mijarên ku madeyên hişbir wek çete li vî bajarî pir zêde derdikevin pêş ama di aliyê emniyetê de jî kesên ku bi xwe di nav de cih digirin ku di van mijara de rol dilîzin niha li milekî jî bûyerên bi vî rengî diqewmin xuyaya ku rewşa ku pêşî ji bo li van bûyeran bigire te aliyê ewlehî û em bêjin aliyê wê civakî de jî polîtîkayek nîne ev derdixîne berçavan rewşa wir û çawa dibînin yani bi giştî awî bajarî. Yani birastî hani Mersinî gelek cara jî çapemeniyê da derbas biye em bêjin limana vê dera da Mersinê da pir cara em bêjin maddeyê girsehî vê hişbir hate girtinê di nava wan da pir însanê mesela naskirê jî derketin emniyeta vê dera valiliğa vê dera birastî hani divê ew da pir kêmasî heye ser naskirin zêde ser do mesela operasyonekî çê bû pir însanekî ji bona çetaya işte bona mafyaya em bêje îtaya operasyonek çê bû gelekî kes hatin bilçavkirin ama em bêjin ew operasyon çê dibe pir însanekî jî